Beşan nehem. Hêdî plansaziya devletê jî diyar bûbû. Devlet ji bo ku gelê herêmê bipişêfe ji gelek welatên biyanî Tirkmen anîbûn û wan li gundên ku ji Ermen, Sûriyan û Keldanan bala kiribûn bi cih dikirin. Bi vê helwestê hem wê nüfusa xwe zêde bikire û hem jî wê Kurdên Kurd jî bipişaftina. Wê salê jî devletê çend malên Tirkmen anîbûn û wan li şimşimê bi cih kiribûn. Çiqas bax, baxçe û erdên ku ji qurbaniyan mabûn li wan belav dikirin. Ebilhed bi vê bûyerê pir xemgîn bûbû. Loma dev ji çûndinê berdabû û nediçû. Lê tiştekî ku wî jî bikira tunebû. û neynûgên xwe dixwar. Erdên şimşimê hemî avî bûn û pir jî bi adam bûn. Te çi biçanda yeka xwe dikir bîst sih, ew qas bi adam bû. Devletê ban erdên giranbiha hemû li wan Tirkmenan belav kiribûn û Ebilhed jî xwe dixwar û digot: Ev zehmet û keda ku me bi van erdan re dîtiye, van darên fêkiyên ku me çandine, van darên gûzan ku her darek bi qasî keştiyan bûn û van rezên ku me çandibûn û me der û dora wan hemû sênc kiribû, îro hemiyan dane van Tirkmenên cirnexweş û ez jî nikarim tu tiştekî bikim. De were û nemre. De were xwe nekuje. De were û xwe nexwe. Ebilhed dema van maciran di nava rez û baxçê xwe de didît wiha digot: Ez Ebilhedê oxtê bim û van macirên ku dişibin wawikan werin li pêş çavên min xwedî li mal û milkê min derên û ez jî nikarbim tu tiştekî bikim. Ger ev qedera Xwedê be jî ez ê qebûl nekim ku bêîman jî herim huzûra Xwedê. Ebilhed hêdî hemû derd û kulên xwe, hemû êş û elemên xwe, heta vê komkujiya ku dewletê bi serê wan de anîbûn jî ji bîr dike û bi tenê dixwaze tola hemû jin û wan zarokên ku li gola Xilalê de hatibûn fedsandin ji wan maciran, ji wan wawikan bigire. Lê çawa? Ebilhed ji wê rojê pêva dev ji kar û barên xwe berdide. Dev ji çûndina xwe ya ji şimşimê jî berdide û tevgerên van Tirkmenan dişopîne. Kîne, ji ku hatine û çima bûne emelê serê wan. Devletê bi her awayî alîkariya van maciran jî dikir. Ji wan re bizrên cuda cuda dianiya û dida wan. Bizrê hemû zerzewatan, bizrê titûnê, bizrê kunciyan, bizrê garis û gilgil û bizrê ku li vê herêmê peyda nedibûn ji wan re danî û dida wan. Heta şaxên sêvan, şaxên mişmişan û şaxên fêkiyên ku li vê herêmê peyda nedibûn jî dianiya û dida wan û erka wan jî diyar kiribû. Loma hemû bûbûn sêxurê dewletê. Dewletê ji wan re gotibûn: Hûn ji me çi bixwazin em ê amade ne. Lê divê hûn jî erka xwe ya sêxurtiyê bi cih bînin. û wan jî vê daxwaza dewletê pejrandibûn û hemû jî bûbûn sêxurên dewletê. Peywira wan a yekem sêxurtî û ya duyem jî diviya bû Kurdan fêrî tirkî bikin, da ku Kurd jî werin bişaftin. Lê Ebilhed cuda diramiya. Hemû fikr û ramanên wî wê li dijî van maciran çawa tê bikoşe. Di serî de dixwaze wan Kurdên xwe cih bi rêxistin bike da ku li dijî van metîngera tê bikoşin, lê wan Kurdên xwe cih cuda difikiriyan. Kurdan xwe bi xwe digotin: Qe nebe van kesên ku dewletê wan aniye li gundê me bi cih kiriye, ew jî wekî me mislimanin û wê tu zerara wan jî negîje me. Lê Ebilhed wisa nedigot. Wî çend salên ku li hezanê mabû rastiya mislimanan li wir bi çava serê xwe dîtibû. Ji bo Ebilhed ol di rêza duyem de bû. Ji bo wî cîrantî, kirîbatî û ya herî giring jî mirovatî li pêşiya her tiştî, bi taybet li pêşiya eylanbû jî. Ebilhed dikir û nedikir vê helwesta xwe bi wan Kurdên xwe cih nedida pejrandin. Ebilhed ji wan Kurdên xwe cih re wisa dibêje: Divê hûn baş fêm bikin ku mebesta dewletê ne ol e. Ma we vê helwesta wan di şerê Şex Seîd û Şex Fexrî de jî nedît ku çi qas oldar in. Lê Kurdên xwe cih tu watê nedan van peyvên Ebilhed. Digotin Ebilhed dîn bûye. Ebilhed dike û nake nikare van rastiyan bi Kurdan bide pejrandin. Çimkî Kurd ketibûn cîhaneke din û mabûn. Ji bo Kurdan ol di pêşiya her tiştî de bû.
Digotin bila cîranê me Müslüman bin em tiştekî din naxwazin. Hem Ebelhed hem dewlet û hem jî Kurdên xwecih ji hev cuda cuda difikirîn. Ji dêba Kurdan fêrî Tirkî bikin ew xwe fêrî Kurdî bûbûn. Lê ew jî ne pir girîng bû û dewletê bi tenê qîma xwe bi sîxurtiyê anîbû. Ji hêlekê ve dewletê alîkariya wan maciran dikir û ji hêla din ve jî Kurdan alîkariya wan wawikan dikirin. Ji ber ku Kurd bi Tirkî nizanbû digotin ger ku karê me li Qereqolê hebe wê van maciran alîkariya me bikin. Nizanbûn ku wê di pêşerojê de bibin emelê serê wan. Lê Ebelhed cuda difikiriye û digot kî çi difikire bila bifikire. Ez ê biya xwe bikim. Dîsa karê şevê ketbû ser milê Ebelhedê oxtê. Ebelhed dîsan bi roj radiza û bi şev jî karê xwe dikir. Karê wî jî ev bû. Wê bi her awayî zirar bida wan maciran û wan wawikên cilnexweş. Ebelhed nîvê şevê dasa xwe dixe xirta şalê xwe û diçe nav baxçeyên ku dewletê dabû maciran. Hetanî beriya banga sibê çi qas şaxên fêkiyan hebûn bi dasê jê dikir dabê ser sînoran, serwan sênc û bendan û vedigeriya malê. Yekşevan jî diçû nav erdên ku şitlên zerzewatan lê çandibûn. Çi qas şitl hew hemiyan ji qurmê de radikir, dabê sersênca û diçû malê. Digot ê min jî ev ji destê min tê û hew. Ebelhed tim bi tevdîr tev digeriya. Digot çi dibe û çi nabe bila kes nizanbe ez im. Ji xwe li şimşimê jî tu kesekî bi karê wî yê şevê nizanibû. Kesî nizanbû ku bi şev wî çi qas pez, dewar û hesp dizîbû. Bi tenê ji yekî şageldî re qala diziya xwe kiribû û hew. Dîsa şevekê diçe nava seqî. Dinhêrek waya kesek li ser dara gûzê ye û cixarê dikişîne. Di navê jî hatiye nobeta şitlê zerzewatan. Ebelhed demança xwe derdixe û bera wî zilamê li ser dara gûzê dide. Zilam xuşter dara gûzê dabêja xwarê bi dengê ay ana û bi reverevê direve diçe nava gund. Êdî hatibû fêrkirin ku van maciran bi şevê li der û dora erdên xwe nobetê digirin. Ebelhed dibêje ku ez vana netirsînim, wê her şev werin nobeta erdên xwe û wê nehêlin ez tiştekî jî bikim. Roja piştî vê bûyerê Ebelhed bi roj diçe xwe li wan deran vedişêre û li benda nobedarê wan radiweste. Bi mixurbê re dinhêrek waya nobedarê wan jî tê. Ebelhed wê di bi ser çavê min re hatî. De were were. Ez ê hatinê şanî te bidim. Zilam bi qasî 15-20 gav nêzîkî wî dibe. Ebelhed demançê derdixe û şarjûrê tê de vala dike. Zilam dîsa bi dengê ay ana ve û bi hewar hewarê direve diçe nava gund. Ebelhed te got ana newsa, ez ê serê te ana te vekim. Kero, ne em jî xwedî anayan bûn, em jî xwedî zar û zêçan bûn. Lê vê dewleta weya hov û xwînmiş fersenda ku em jî bibêjin ay dayê neda me, nehiştin em jî bibêjin ax dayê. Ebelhed dev ji vî karê xwe bernade û şeva dinê dîsên diçe nava seqî û li benda wan dimîne. Lê tu kesî nabîne. Di navê jî ku tirsiyane û nêwerin werin nobetê. Ebelhed ji wan fêm kiribû ku çi teres kurê teresanin. Digot vana dema bi hêz bin dikarin ji maran şîr bidoşin. Lê dema bi tenê bin jî tûmanê diya xwe difroşin. Wisa qewmekî bêxîretin. Dema bi tenê bin xwe ji mêrivan re dikin erd. Wisa qewmekî ne ku ne ji dewletê ve nikarin 24 saetan li cihekî bistirê. Lê dewlet wan diparêze ew jî diçeliqin. Loma her û her jî xwe mafdar dibînin. Ji ber van çalakiyên Ebelhed dewletê ji bo van maciran bekçiyekî girtibû û çek jî dabûye. Bi rojê van maciran li erdên xwe miqate dibûn û bi şevê jî vî bekçî fermî nobetê digirt. Ev pergala bekçîtiyê ji îngilîzan girtine. Ji ber ku bekçî ji taxê an jî ji heman gundê kes nikare li dijî vê pergalê derê. Hîndina Ebelhed jî nikarbû li dijî vê pergalê dewletê derketa. Loma neynûkên xwe dixwar. Xwarina neynûkan ji ber vê pergala qirêj bû.
Ebilhed dixwaze bekçî naz bike. Bêkiye û jikuye. Vê carê jî nobeta bekçî digire ku fêm bike bekçî çi kes e. Dema bekçî naz dike bi carekî ve qam û qudumê wî dişkê. Ji ber ku bekçî Kurdekî xwecî bû. Kurdekî ku bi salan cîrantiya Ebilhedê oxtê kiribû. Kurdekî bêbext bû. İngilîz jî dema welatekî dagir dikirin kesekî xwecih dikirin wekîlê xwe û karê xwe jî bi vê polîtîqaya qirêj dimeşandin. Loma pêşiyên me gotibûn kûçik bi kûçikan didin xeniqandin.